Li ser dawîn pêşveçûnên Zirganê û gundewarê wê zê birê xwe bime cem nûçeganê Arkê Dara Ebdo bi awayekî rasterast bi min re ye. Dara dem baş beriya hemû tiştekî get li ser dawîn rewşa Zirganê rawestê. Dara eger dengê min dibihîzê dem baş dubare eger li ser dawîn rewşa Zirganê gundewarê û gundewarê wê rawestê. Belê. Spas Zinar. Bi rastî yanî heye di sê roj sê roj heye şer li Zirganê hatiye rawestandin yanî Lê yanî hîna jî metirsîn nav xelkê de heye ku kîjan kîjan deqê kîjan saetê dîsa yanî mûşekên topa bi ser xaniyê wan de bikevin. Bi rastî yanî tiştê li ber destê me yanî hêjmara sîh xanî heta ana top li wan ketine. Îca xelk anha çawa dikin? Yanî xiradê xwe yî giran bi rade bê esalet tiştê wilo malê gişî radijinê dê derdikevin ji zirganê. Baş e Dara yanî di vir de xelkê wê ku ji zirganê derb derd bê berê xwe dê ku derê niha ew diçine kampa diçine nava bajarê Hesekê berê xwe dine bajarê Qamişlo çi dikin ew kes? Bêhtirîn anha vê dema dawî bi rastî yanî li kampa Weşokanî ya li Tiwêna li bajarokê Tiwêna ji xwe li wê derê xwe tomar kirine û ji xwe yanî rêveberiya vê vê kampê a kampa Weşokanî ji xwe kon dani wan betanî ev tişt nîwilo alav nîwilo dani wan wê li wir bi cî bibin. Ji bilî kampê xelk diherin nav mirovên xwe Gilhesekê bin, li Tiltemirê bin, bêhtirîn dirin gunda bi cî dibin. Hin ji wan ji xwe li çola xalî dimînin ji ber topa yanî dimînin heta ku top bisekinin. Ji ber ku bi rastî ana eger ê ku bên Hesekê jî bi rastî hêjmara a derbiderê ku Hesekê jî ji xwe pir in. Zor e wekî din yanî dinya zivistan û serme ye îşê wan gelkî zor e. Lê yanî metirsîn heye heta anha xelk yanî rojane ev sê rojê ku şer hatiye rawestandin xelk ê ku Dara li vê derê te got ku hinek ji wan li çolê dimênin hinek ji wan tên betaniya diraxin eger konik ne seferî deynin yanî ev çawa xwe germ dikin kî bi hawara wan ve diçe ji ber ku zarok û pîr û ew nakin nava de hene. Yanî evana dirin çola meselen meşrû bîr hene, bîrê gunda hene, xanîkî xirabe hebe xwe yanî taldak hebe li çolê bi xwe lê dimînin ê go cîh bi dest wan nekeve, ê go neçin kampê, ê go yanî mirovê wan dûr bin wê li xanî ê ser bîra Xanî helbet wê xanî hebin li ser bîra. Îca xanî vekirîne ne wê asasê ku xelk tê bimînin, mirov tê bimînin, mecbûr in yanî ji ber topa helbet wê cî bibin heta ku cîkî ji xwe re bibînin li Qamişlo bi li Hesekê bi li Tiltemirê. Belê. Baş e dara nan xwarin çawa ew jiyana xwe birêve dibin ji ber weke te da xuyakirin pêla derbderî ev çend rojeke berdewam e yanî nan ji ware tê pêşkêşkirin çawa debara jiyana xwe ya rojane dikin ji bo xwarinê. Zinar yanî bajarokê Zirganê vala bûyî bi carekê rê. Dikan nema vekirîne wek berê. Yanî ana xelk bes tenê ê ku derbiderv nebûyî vegeriyayî vegeriyayî ku alavê xwe yî malê bi carkê rahêjê nema vegere heta ku serrast bibe ev şeraya bê rawestandin hetî yanî yanî ew dibêjin nan û firne û sûk nemayî bajar bi carekê re vala bûye. Belê. Baş e, gelek spas ji bo nûçegihanê Arkê Dara Ebdo ku te bi min re bûye.